Di kongrekê çapemeniyê de li bajarê Serêkaniyê yekîneyên parastina gel agahiyên dawî li ser êrîşkirina hin grûpên çekdar yên girêdayî rêxistina Daişê li ser herêma girê spî û gundewarên wê eşkere kirin. Piştî kontrolkirina herêmê bi temamî û paqijkirina wê ji van grûpan. Peyvdarê fermî yê yekîneyên parastina gel Rêdûr Xelîl diyar kir, gohên hêzên çekdar yên girêdayî rêxistina Daişê bi du grûpan ji hêla Bakur û Başûrê girê spî ve êrîş kiribûn. Bi piştevaniyeke mezin ji artêşa dewleta Tirkiye û balkişand li ser giringiya bajarokê girê spî bo dewleta Tirkiye. Zaten ew jî sebebekî xwenî ê stratejî ye. Gogê hedefa wan hertim girê spî ji bo gognabera Kantona Cezîrê û Kantona Kubanê ji hevdû cuda bikin. Beşê xwenî dîtir di demê derbasbûyî de mehane dewleta Tirkiye nêzî 30 milyon dolar ji petrol û genima gog Daeş dizî jê fêde digirt. Her wiha ji bo Daişê çavkaniyeke aboriya pir bihêz bû ya pir bimezin bû û di wê deriyê hanê re Tirkiye pir bi awayekî rehet dikarî bû rêxistina xwe û tanzîma xwe di nava Daişê de hem çê bike, sîlaha jê re bişîne. Xelîl tekez kir gohên şervanên YPG bi guleyên artêşa dewleta Tirkiye şehîd û birîndar bûne û bi taybet li gundê Nestel. Her wiha bîlançoya giştî ji van operasyonên li dijî grûpên Daişê diyar kir. 43 şervanên me jiyana xwe ji dest dan şehîd ketin. Ji eslê 43 şervana 19 ciwan ji birayê me yê Erebin, 10 ciwan yê hêzên me ê erkê xwe parastinê ne, yek jî endamê hêzên asayîşa Rojavayê Kurdistanê ye. Hemamê Türkman ew qetlîama gugurû hatiye kirin di do Türkmenin sê Erebin sê jî Kurd. Ama bi giştî 23 insanê menî sivîl ê gogê jiyana xwe ji dest dane şehîd ketine. Ji eslê 291 kuştiyên rêxistina Daişê 125 cenazeyên Daişê îro roj di destê yekîneyên parastina gel YPG de ye. Her wiha di vî şerê hanê de jî 6 girtiyên Daişê Di kongir de peyvdarê fermî yê YPG hin alav û nivîsên gohatibûne bikaranîn ji hêla çekdarên rêxistina Daişê ve diyar kirin. Gohên ji wan tekez dikin got ev grûp girêdayî dewleta Tirkiye ne. Tê zanîn got di çend rojên borî de hin grûpên çekdar yên girêdayî rêxistina Daişê êrîş kiribûn li ser bajarokê girê spî û gundewarên wê weke gundê Silûg, Nestel û Mebruka. Li yekîneyên parastina gel dikarî bûn vê êrîşê têk bibin û herêmê kontrol bikin. Nûbar İsmaîl, NRT, Serêkaniyê.